Navê Fermandariya Herêma Dêrezûrê ya Qesedê me hemla operasyonê yan dijîn hucreyên DAIŞ'ê alanekî berfereya xwe 180 kîlometr dirêjayê xwe bi ferebûna xwe ji nêzî 80 kîlometr hev 15 mehê 15 me dest pê kir îro jî me wek bi dawî kir. Hev hemle ji bûn hucreyên DAIŞ'ê ê ku li hundir herêma Dêrezûrê hev çeteyên DAIŞ'ê ê ku di herêma Dêrezûrê de têk çûn, gelek alavên wan, çekên wan me desteser kirin. Çekên wan ê ku hatine desteserkirin nêzî 40 33 qileş, hinek birn û sîlehên çeşîtên wan cuda hatin girtin. Hinek tûlenên wan ê ku di hundir çûlê de, çûla di şîşa de hatin desteserkirin. Elbete ji ber ku gelek civînê me, gelek hevdîtinê me û wek miletekî zarokê wa di nav me de ne û bi hezara şehîdê wa hatin çêkirin ji bo yekê yekîtiya me bi wan re heye û her tim jî em di her vê hewldanê ne em bikaribin vê yanî netewa demokratîk di hundirê Dêrezorê û giştî Sûrî de em bidin avakirin.